Heval û deftarê xwe li xorfa rakin, em herin binê çi merselê vê şerkoyê. Cewlê me saet neh em derkevine ser binyaton û pêro em derkevine sûqê. Sûqê jî zoti firayê xwe hene, qesab tê de hene. Ez ji xwe re sîfen. Li ser qesabon digerin, em dikevine mehelê wano. Pokbûn binê tîhê, binê tinê ye, binê goştî fosit hê tinê, binê xetim ser goşt hê tinê ye. Î tine be jî xetim tine be dîsa mixalifê û ku goştî em dikevine şekan ew goşto jî gê rast bê. Textorê me ixtisasê xwe hene, em darin wan textor tînin tên textor kişf dike wî goştî. Erê em şekil yewmî derkevin ser binyatan. Ku em binyatekê dikevine şekan ya şarayê de be ya Merselen hesnî xwe kêm bê ya berkon zêde berdo bê ya tehwiyê xwe kêm bê. Vaya em înzor dikin tê mekteb fenî miracae dikê. Mekteb şekawê me beledî heye. Milet tê mekteb şekawê şekawê xwe ro dikê. Mekteb şekawê ji me re tînê tê em dorin ser disekinin. Ku hacetî înzorê be em înzor dikin, hacetî mixalife be em mixalife dikin. Meselen jê yek mesela binî vê berkonê. Vê berkonê cîran ji me re teqrîben 4-5 şekavê ser vê berkonê hatin. Vê berkonê em hatin ne layîqî vê şarê de. Va ser resîf lê dibe. Sibeda ke resîf çê bibe, sibeda ke zorî ser resîf re her û werin. Vaya yaxlişî ye va berkona. Ê me înzor kiriye. Înzor jî kir, me taahudî jî standiye ku mehê nehan rabe va berkona. Tenzîmê me dabîtê em nêlin mesela şora werne girtin. Em nêlin tiştî berê nisayî korona jî derketiye. Em tensîqê mesela ji siha re çêdikin, teminê re çêdikin, bîa re çêdikin. Em înê di xetron derkevin ser bajêr digerin.